Careke din silav di vê bernameya taybet de ji xwe em ê mêvandariya Serokê Yekîtiya Ofîsên Eqarî li Herêma Cizîrê bikin. Tu bi xêr hatî birêz Ednan Misewir. Bi xêr hatin, saet xweş, spas ji we. Gelek spas. Destpêkê hûn ji me re behsa kar û xebata yekîtiyê bikin, xizmetên ku hûn ji hemwelatiyan re pêşkêş dikin. Em spasiya we dikin bi vê yanî şandina dû me û ev derfeta we dayî me, em spasiya îzaa we dikin. Gelek spas. Spas ji we re. We em dixwazin wilo hinkî ke yekitiya xwe ji milet re şîrofe bikin, hinkî wilo bidin xuyanêkirin. Ji xwe ev îtîhadê me jî bi navê Îtîhad Mekatib Eqariyê ye. Ev giyayê belkî pênc salê me çêbûye, ketî sala şeşa de û kedekê baş em diqedimînin ji milet re, temamê mekatibê eqarî. Ji xwe ne hema meselê me wekana gelek cara milet fêm kirî ino meselê kirê yanî tiştên din in, meselê me hebkî firetir in. Yanî wek mehkimak meydanî ne em bi rastî jî û usbûê carekê ji me celsê me hene ê pênc, şeş, deh xîlafatê eqarî temamê wê em hel dikin. Di heyvna de digê hetanî belkî 20 xîlafatê eqarî jî em hel dikin. Ê gelkî jî mieqed bi em alîkariyê bi mehkemeyê re dikin, ser mehkemeyê sewek dikin. Em karin wilo bidin xuyanê. Hûn bi tefasîlan behsa kiriya xaniyan her wiha kirîna wan li bajarên me bikin. Xaniyên erebî, şiqeyên raxistî û neraxistî. Yanî ke kirîn. Ke kirîn, ke kirê jî her wiha. Kirîn meselê esarê wan yanî qesd esarê wan a yanî tu karibê jî hewşê erebî dema ê ereba hela eslan hewş li cem wan tune bûn bi nav wilo çêbûye ev xwe hewş hewşê kurdan e gundê ereba giştik bê hewş in lan û parastin ji wan re nabê ê me me hewş çêkirine ji bo parastinê. Meselê xaniya yanî ew xaniyê wextê hewş be Tim bi erd tê hesêb yanî avaniya tê de nayê hesêb. Yanî mitra wêna ji ji sedekî, sedhezarî, heta digê cîna de digê sed û 125 digê 150 cî cîna de jî digê belkî gul û erd hinkî zawiyê be li ser cadê be digê hetanî 200 sêsidî jî di cîna de ema bi şekil am sed, sedek, 125 hezareke tişkî wilo tê tê xuyanêkirin. Ema bînayê tê din ê ê ê evê el-adm wekana dibêjin evê ne eksakirî ewana Ji xwe ew jî tabi'ê ê erdê yê ê di ser ê di ser dor mitro bi sedhezarekî ew yî sed, sed û dehekî, sed û bîstayî, sed û bîst û pêncayî tabi'ê cî dimîn tabi'ê yanî xweşiya xanî dimîn wek dibêjin em wilo karin bidin xwe. Û kiriya wan? Kirê jî wek me biryar pê stendibû kiriya wana jî Ji wek dibêjî ji deh hezara hetanî bîst û pênceh heta sî cana tecawuzat çêdibin. Em wilo ne lakin belkî cana hinek piş me re diftilin jî ema wextê dema gilî çêdibe ji xwe em baş li ser disekinin jî wek dibêjin. Baş e hûn li gor çi van van nirxan diyar dikin? Li gor mu'teyatê çi mesela? Yanî kiriya xanî bi ev qasî ye, kirîna xan vî xanî bi ev qasî ye. Kirîn yanî wek dibêjî erd û teleb e, sûk e. Yanî ana car carna jî Yanî kirîna xaniya bi warê siyasî bi girêdayî, warê mentîqê de. Dema ku mentîqe xweş dibe, eqar biha dibin. Eqar yanî wek dolar e. Yanî dolar û euro û eqarata temamê alemê de ev hene. Yanî ê wextê ku dema mentîqe xweş dibe, eqar biha dibe. Tu dinere di orta sûkê de mitra yanî mihellak heqê wê na 300 milyon e, tu dinere di harê de heqê wê na meselen belkî 5 milyon e. Cî, cî di yanî cî û mentîqe û miletê tê de. Yanî belkî niha Li hara xerbî xanîk heqê wî na meselen 30 milyon e, li hara te heqê wî na 5 milyon û belkî tinek re belkî cî zanin milet milet jî xanî difiroşe, milet eqar difiroşe û bi vî rengî hanê tê xuya nekirin ya. Baş e, koçberên Serê Kaniyê û Girê Spî ji heremên ku di bin êrîşa Tirkiyê de bûn berê xwe dan bajarên me. Li vir xwediyên mektebên eqarî nirxê kirîn û kirê yê xaniyan bilind kir. Çima ev yek bû? Wellahî ê me wek biryar heye li cem me li ser mesela yanî dema ku ewela tiştê çêbû jî me me ilmî gelekê me katiba kir meselê kirê yanî gerek qeder imkan nahîk însanî wek dibêje kirê gerek em nestînin kulliyen me gelekê me katiba re ştexilînin belkî cana tecawuzat çêdibin ema yanî heger mero sten jî bera tişkî remzî bi Wek dibêje em yanî hetanî berî sê roja weke îtîhad em jî karekî dikin li gor îmkaniyatê xwe em nabêjin. dibêjin dostên me hene ji xeynî mekatibê eqarî yanî do me xanîk hewşek me dayekî belaş di hewşê de hene ana şiqak heye û hewşek de heye ew jî teqrîben em xwedî rişteqilîn li Ewropayê ew jî em wek dibêjin belkî îro ya sibe em bidin wan a belaş em vî karî dikin em jî ke îtîhad çêkê dostê me hebe hinkî wilo em dixwazin em bidin wan a bê kirê û bê tiştek jî û bi nefsil weqt jî em jî niha kesê ki tên heger xanî kirê jî dikin ke yanî semsera eqarî em ji wana nahêlin bistînin û em qeder îmkan em dixwazin wilo tişkî remzî be heger yekî stend jî em wilo karekî wilo dikin. Baş e, çawa hûn danûstandinê bi hemwelatiyan re dikin ger gazinên wan hebin, pirsgirêkek wan li gel xwediyê mektebê eqarî hebin? Ji xwe ême di mekteba me yê di Îtîhad de deriyê me tim vekirî û telefona me jî heye û em tim Lê di dawimîn hinda teqrîben em karin bêjin saet heşt heta yek û nîv û êvara jî em ji saet wek dibêjin çar tên hetanî heşt. Çi hebe çi pirsgirêk hebe em di deqa wê de em bi telefonê bi xwedî re diştexilin. Wextê hebkî yanî bar giran be ji xwe xurfak me de heye ew jî cihê mehkemeyê her çarşem em dirin dor du saet sê saet çar saeta xîlafatê eqarî hebin em ser sekirin. Ema evê anan ha wilo em bi telefonê hel dikin. Bi telefonê hel bû hel bû hel nebû ji xwe em seyara xwe dirin em war dirin. Em dirin cihê wek dibê hedesa wêna em li wir çareser dikin û çareser dibe jî gelek tiştê me yanî xelk hinkî îhtîmamê didin wek dibêje xîlafata û hel dibin jî yanî gelek tiştê wina. Baş. Têkildarî ev koçberên ku çûne Ewropayê xaniyê wan, eqarê wan li vir hene. Me bihîst ji kolanê jî me bihîst ku Rêveberiya Xweser destê xwe daniye ser van xaniyan. Ev nûçe çiqasî rast e, komênta we telîqa we li ser vê çi ye? Carek din jî me daxuyanî kirin ji xwe kesin hene yanî ew ji war dibêjin El-Tabûr El-Xamis kesin dijî vê îdara zatî ji xwe dixwazin yanî wilo reşbûnekê bidin meselê ema ev tişteya tune ye. Xaniyê kê hebe em li ser xaniyê wî disekinin ji bo ehlê wî na merivin wî na nerin nefiroşin û perî wî nexwin em destê xwe da nek em destê xwe datîn ser em Em parastina wî xaniyê wî nadikin. Ji bo kesik nebe, kengî tê xanî xaniyê wî nayê, bi ehlê wî na jî ê muqerrebîn bidin bi kirê, bidin bi qaîde, bi kaxeta wî na, bi muwafeqa wî na, ema firotin qedexeyî cem e heta xwedî neyê. Xwedî tê xaniyê wî bifiroşî, bifiroşî, kê wî bifiroşî çê meşê tune. Ji ber vê na jî em em yanî em parastina xaniyê wî dikin. Ne ino ev tiştê hanê em vê na digihînin dengê xwe digihînin Ewropa, ev tiştaya şaş e û kî tê xaniya dikirin mintîqe hêdî hêdî xweşbûnek tê çêdibe. Çêtirek eqarata li Ewropa bikirin li vê derê ez dibê belkî se'sarê wa jî Ewropa jî çêtir bin. Yanî weke mirov di hinkî dibînin. Baş e, te dît riya mektebê re jî hinek hene tên firotin. Gelo hûn xwediyên mektebên eqarî hişyar dikin yan muxalefê madî li wan dixin? Em wan şiyar jî dikin û êg em pê bihisin ji wextê ku ne di riya me re hatibin firotin û dabin kesin êg wek dibêjin xaricî kantonê ew jî ji xwe li cem me yanî em nahêlin. Ji bona mentîqa me biçûçkî ji bo texyîr demografî çênebit mentîqê de kî xwe dixeyidîne bera xwe bixeyidîne em nikarin tacirekî helebî karî bê rebeyê qamişê biker û sibe wek dibêje texyîrê demografî çêke evêna yanî heta niha hîna me ti carî ti carî jî firot kirê bi rehm bi negilkî mişkilê ema firotin em ti carî qebûl nakin ebeden. Baş e. Hindek malbatên ku ji heremê şer derkeftine hinek Ketine seqfan de, seqfê evê El'edm dibêjin. Gelek hene jî ku şekwê dikin. Xwediyê xanî be yan jî xwediyê eqar be. Ji bo vê meseleyê hûn çi dibêjin? Bi nisbê yê hatine ketine va xaniyê evê wek dibêje El'edm, bi rastî em ke Îttîhad Mekatib Eqariyê çi şekwa çêbibe neg em hatine em ê te'dariyê li xwediyê xanî jî bikin. Ew xaniyê wî ew kesê tê de bi wê tê de bi hetanî weda xweş bibe. Kengî xweş bibe wê xaniyê wê derkeve wek wek çilo ketiyê wê derkeve û ema yekek îro bê here wan ji xanî derxe ev ya tice ticerî cem e merfûd e û çênabe em kesî derxin ji wê di xanî de bi û divê gerek xwediyê wî xanî jî yanî alîkariyê jî bi war bike û em giş alîkariyê jî bikin ne xwediyê xanî jî em wana re bikin ê lihêfekê ê cilekî ê tiştekî ê pera karibin em karibin alîkariyê bi war bikin mêvan in wek dibêjin miletê me jî sibe îro ber wan e sibe belkî li ber me bî jî em nizanin. Lakin esa we Allah înşallah demek xweş bê bi ser me gişad ew jî vegerin erdê xwe. Baş e, pirseke din, koçberê Serê Kaniyê û Girê Spî ku li Hesekê ne, li Qamişloyê ne, niha kampek ji war tê çêkirin li milê Hesekê û dor û bera wê jî. Hûn ji me re behsa wê yekê bikin, wê ev kesê ku li vê derê di hundirê xaniyan de ne wê bên tehwîlkirin ji kampê re yan çawa ne? Wellahî te dî ew ew beşek din e ne gel kîtabê me ye. Bes ez dibêjim wextê herin têkevin muxeyemata piçkî ji bo dextek alemî çêbibe ino insanek yanî gundê wîna Meselen 20 kîlometr dûrî ne bê têkev çadira de yanî şerm e yanî bêexlaq e ji temamê alemê re ji va dewletê mezin re yanî em karibin ev dewletê îro ser me nesekinin û bibînin insanek hatiye ji xaniyê xwe derketiye û kesin çete ketine xaniya wana de ser me nexeyidin yanî em karin wana wa dewleta bê bê el umem saqite ji bêexlaq cem wana tine gerek li ser vî miletî bisekinin wana vegerînin vegerin xaniya wan dexteke li ser Ewropa evaya bê çêdibe. Herin muxeyemata û hinkî çêtir bin. Ne ku em dixwazin em berra wadin ya derkevin na. Wek dibêje ew jî birê me ne, ehlê me ne, dostê me ne. Ema têkevin çadira dextek belkî çêbibe û înşeallah nege wê asta hanê jî belkî nêzîk çêbibe vegerin jî. Belê, ger pirsgirêkek di navbera xwediyê mektebê û muwatinekî, hemwelatiyekî di çêbû, hûn nikaribin çareyekê jêr bibînin. Hûn tehwîlî ku derê dikin? Em ji xwe destpêka wê li mektebê ke îtîhad em em karekî cêr dikin. Jê û pê ve li cihê xurfa tîcara ji xwe em girêdayîn bi xurfa tîcara ve li ser riya Hera Qudûr Bogok dibêje li wir mekteba me heye li wir celseyê me hene em yanî meselen di heyvê de feraden 20 xîlaf tên carna jê em 18 hel dikin Ge hel nebe em wêna bi razîbûna wan em diçînin mehkimê. Ji xwe li mehkimê jî hel dibe bes qeder imkan yanî em li cem xwe hel dikin. Bêtir ê me leno ne mihamî lazim e û ne pere lazim mesrûf nare. Herin mehkimê jî xelk gelek cê dibê li cem xwe hel bikin çêtir e. Her mehkimê belkî 200 300 hezarî deyn ê me tiştek nakelife. Yanî tên jî em çay didin wan em qehwê didin wana. Û em terhabê bar dikin wextê radibin jî em wê de hel dikin radicin destê hevdu bê gi derkevin derve jî ji hevdu aciz bibin. Serokê Yekîtiya Ofîsên Eqarî Ednan Misor gotineke dawiyê ji te bivîse. Em ji xwe mesela ev yanî ev ê ji serê kaniyê hatine ji alî dirbêsiyê hatine em tim û dayîm dengê xwe digînin miletê xwe bera ne tim pere pere ne tiştek in ew kesê hatin jî Milyarê wana hebûn her tişt di dewsa xwe hiştin û derketin îro hatine koçber bûne. Belkî demekê Xwedê neke li me jî wilo bibe, em ê jî koçber bibin. Bera nehiya însaniyetê, însaniyet ji malê dinyê her tiştî çêtir e. Divê em destê xwe bidin hevdu û em xwe bikin yek û em malê me gişa malê ehlê Serêkaniyê bin û malê ehlê Serêkaniyê ê me bin. Em giş destê xwe bidin hevdu. Bi yekitîkê, bi berxwedana wilo em ê karibin dijminê xwe bişikînin. Ez spasiya we dikim. Gelek spas Serokê Yekîtiya Ofîsên Eqarî li Herêma Cizîrê Birêz Ednan Misor bo vê derfetê herwiha bo vê hevdîtinê. Belê temaşevan û guhdarê me li vir jî em digihêjin dawiya beşê xwe yê bernameyê di vê saetê de her şad û bextewar bin. Saet xweş. Spas. Gelek spas. Wê sûret kî ji te re bigirin.